Temaşevan û şopînerê me ezîz careke din bi xelekek nû ji bernameyê Mihvanê Mala We em bi hev re ne. Şopînerê me ezîz hîn gera me di nava malbatan de di meha Remezanê berdewam e. Îro careke din li navçeya Tirbespiyê li mala dayika Semra em bi hev re ne ku dayika Ehmed li navçeyê tê naskirin. Ez û hevala xwe Solîn, hevala min î Kemîrevan em ê derbasî malbatê bibin, şîva dayikê nas bikin û sohbetên xwe bi dayikê re jî bikin. Ez ji niha ve hêvî dikim hûn demeke xweş min re derbas bikin. Dem baş yadê çawa ye? Rewşa te çawa ye? Baş e, sax bê. Em nikarin hevdû maç kin korona heye. Rewşa te çawa ye? Baş e, sax bê derbas bin. Ehlen xêr hatê. Gelek spas yadê. Hela derbas bin. Belê yadê em careke dî ji te dibêjin dem baş çawa ye? Rewşa te çawa ye? Ez baş im, sax bê. Ehlen ser çava. Ez gelekî kêfxweş bûm bi hatina we Radya Star FM. Gelekî ez kêfxweş bûm ku hûn hatine gel ma û mêvanî min. Gelek spas dikin yadê. Rojî çere çawa bi der derbas bê yadê? Rojiya te çawa ye? Hûn çi dikin? Hûn çi nakin vê rojiyê de? Wallah weke tu zanî me ne hezra em nikarin ne derkevin û ne ku karekî ku dirûrî çêbê nexwe em nikarin derkevin bes rojiya me xweş derbas dibê. Em rojî digirin. Em îro bûne mehvanê te katê çi ji me re hezir kê şîva te çi ye yadê? Şîva min danişayîb e. Bi erebî dibêjinê dibê danişayîb bes ema bi kurdî guhê pîra ye. Xwarineke cara destpêkê ez pê dihsim wela yadê. Erê ev xwarin zanê me ji der'a em li der'a bûn me li der'a êdî ev xwarin çêdikir û em hatin vê derê jî em vê xwarinê em çêdikin. Ev xwarin ji bona ku xerîb e li vê derê ez bawer im ku kesek li vir çênake yanî kêm in ê ku çêbikin. Em ê kine nav mas de em ê çêbikin îda. Em bibînin yadê ka tê çawa çêbikê him temaşevanên ve him em jî em ê fêr jî bin û em ê bixwin jî. Ê de yala de ez te pevra. Belê yadê te dest bi çêkirina xwarina xwe kiribû. Ha, yadê ka destpêkê ji me re him jî ji me re him jî ji temaşevana re bêje. Ev xwarin meqadîrê wê çi ne û çawa tê çêkirin? Ne zanê ev meqadîr ev jê re nabin. Min hevîrê xwe kir hinek xemîrên berda nav û xwênin û av. Min hevîr. Hevîrê te heseb rexbê ye, dixwaz bê gelek bê, dixwaz bê hindik bê. Heseb rexbê û min dankê xwe jî hazir kir. Dangê wê çi ye? Dankê bes goşt û pîvaz in û tewab li. Bes. Tu goştê xwe dikewitênê û ew pîvaz e bi hev re? Na, min ewel jî goştê xwe kewtan sor kir û nûka pîvazê xwe berdane nav û nûka min tewabilê xwe avêtine navî. Tewabilê wê miheded in yan li gorî yek ji çi hez bike yek bixê nav de? Ne miheded in bes êm ez dermanê reş ez tavêjim min navê de û ez kemûnê û kizbarayê ez gelekî hij ve hersêka dikim ez tavêjime navê û xwe. Paşê tu çawa çêdikê yadê? Ez niha niha em ê halo em ê çê bikin û ez ê qelênim wa û ez ê ev ji me nav mast. Em nav mast de em ê kelênim. Mastên normal yan jî tu mast kelênê? Mast kelênim. Got niha me xilas kir îde em ê bi hev re em ê mastê xwe me kelênin û me deyne ser xazê ji bona mastê me neqetê. Ev xwarineke xelkê ku derê ya dê miletê ku derê vê xwarinê çêdikin? Ev xwarin ev ê ya der'a ye. Em li der'a em man, em şixulê şeş heft sala em tê de em man, me jiyan kir wir. Ev xwarin me ji wa girt. Ev xwarina way di rojiya de exlebe ev xwarin gelek çêdikirin. Yanî wilo ye li her her cihekî xwarin cuda ye. Me li wir we çi çêdikir ya dê xwarina ku piranî we di rojiya de çêdikir? Niha exlebê wê li wê derê me ev danişayî me çêdikirin. Mesela me xwarinê xwe birinc û me hedî çêdikir û me. Şamborek bûn yanî ev bû xwarinê wa. Bes gelek xwarinê wa hebûn. Xwarinê taybet bû. A a gelek ew hebûn. Niha xwarineke wa hebû digotin digot milêhî. Ew çi ye? Ew niha milêhî ev te dît ew li cem wa gelekî dihatin ew dixwarin milêhî. Milêhî sevarê gira dikelandin dikelandin. Û bi şûrtan, em dibêjinê de şûrtan, bes wa digotê digot cimîdê. A, çêdikirin û bi hevdû re dikelandin. Û rûnê malê dixistine nav de. Wa yanî ser rast dikirin. Ev yanî ev xwarina wa. Û ya dî jî digotina xwarineke wa yê dî jî gelekî di rojiyê de ew jî çêdikirin, digotin goreqayîq. Goştê goştê kelandî û pîvaz bûn û hevîr bûn. Hevîrê te xwe tê li binê sehna xwe tê rast bike û tê goştê xwe pîvazê xwe tê avêjê ser te çend tebeqa te xwestibane tê çêkiribane ew jî. Ev xwarin jî hevîr e. Ev xwarin jî hevîr e. Tê vê hevîrî ewelî yanî piştî ku te xelas kir berê tu bixê nav maste. Tu sor dikê yan tu wilo dixê nav maste? Na ez zê sor kim zê nav zeytê de bes hema piçikekî Ji bo bi hevdû venegirê ku wextî me kire nav mas de kelî bi hevdû venegirê. Em ên ham hal û em çê dikin. Belê adê em ji xwe re hinekî sohbeta rojiyê jî bikin. Yanî heya ku xwarin çê bibe em hinekî behsa rojiyê bikin. Yanî adê rojiya dema we çawa bû? Yanî her dem û dem yanî dem jî tê guhertin, zeman jî tê guhertin. Ka em hinekî behsa dema xwe ji me re bike ya dê rojiyê we çawa derbas bûn, xwarinê we wê demê we çi dixwar, we çi çê dikir? Niha weka rojiyê me hinganê nizanim bes ez dibêjim xweştir ji ê niha bûn. Çima ya dê çi xweş bû na hinga jiyan ha hebû? Ne halo nebû meselen yanî tu bêjî ev xwarina ew gelek ew halo nebû. Hinganê xwarinê me mihede dibûn. Meselen ya tê kutilk çêkiribana ya tê şamborek çêkiribana ya goşt û savar bû. Ev dî te çêdikirin. Yanî çima ti piranî di rojiyan de ev xwarinê wilo giran tên? Yanî gereke her roj xwarina giran be. Rojên normal yanî çi bi tê xwarin lê hesran di rojiyê de gereke xwarinê giran bin. Erê êne ê siba heta êvare bê xwarin dimênin ji ber wilo xwarinê giran çêdikin. A. Ya dê te got xweşbûna wê demê hebû. Çi xweşbûna yê hebû? Wê demê çawa bû niha çawa ye qey? Nizanim em em heme levdû kom dibûn weke malbatî. Ew meselen wek cîrana em cîran jî em levdû kom dibûn meselen keçikê hevalê xwe em kom dibûn me dixwarin bi hevdû re ya heta cana paşî ve bana ya fitara bana me dî derdixist xwarin me da cîranê xwe jî. Hê ev heye ya dê ev derxistina xwarinê hê li cem te heye? Heye bi xwe li cem me heye hê. Yanî hê jî hê ev çenda me hê maye. A qut nebûye. Ya dê tu ji destpêkê ve li Tirbespiyê yan te destpêkê li gunda jiyan kiriye û derbasî bajêr bûne? Min destpêkê te dît em li Girê Pirê bûn. Em ji Girê Pirê em çûne ev demeke ev şixulê 20 sala em ji Girê Pirê em derketin. Em çûne Şamê, em li milê Şamê em man hinekî û pişt re weke gotî el wir em zewcîn û ez hatime vê derê ev deh salê min li vir jiyam. Ke hinekî ji me re behsa gund bike yanî daymen yanî wek her tim jî tê gotin jiyana gunda xweştir e. Yanî hevgirtina wan bêhtir e, çûn û hatinê wan li gel hevdû bêhtir in. Em hinekî wir jî ji te nas bikin ya tê di 20 sala li wir maye yanî ew jî emrek e. Erê te dît hin yanî em ez dibêjim te ev 20 sala em ji gund em ji xwe em derketin em ne gelekî tu bêjî ewlo em mezin bûne ewlo heta em li gund re em man em derketin ji wê derê û em çûne Şamê. Bes hin yanî te dît hevalê me hebûn em ji xwe re derdiketin keçikê hevalê xwe ya cîranê me malbatê me. Em derdiketin. Hevgirtina gunda bêhtir e, çûn û hatin heye yanî. Çûn û hatin bêhtir ji ya bajêr hebû. Meselen milê Şamê wa de ti kes nebû ku em çûbana cem wa. Dîsa em xwe bi xwe bûn. Malbatî bûn em. Bes ema wextê em çûne Der'a xweştir bû. Ji me re. Çend sala li Der'a maye yadê? Şeş sala ez mam li Der'a. Em li gundekî te dîtin yanî me jiyan dikir. Bes gund jî weke bajêr bû nîvê weke bajarekî bû ew jî. Bes gelekî xweş bû. Wilo weke çanda wa jî wek ya me bû. A. Ya de îro te ev xwarina guran çêkiriya. Mehvanê te hene li ser iftarê te hinek dawet kirine yan em tenê ne? Na winên û wela min xwe xwe jî min dawet kiriye. Min got a min got min got ber ew jî werê ser iftarê. Her tim di rojiya de dibêjin kombûn xweş e. Gerek e rojî her kombûn li ser sifra iftarê hebê, mehvan hebin. A gelekî ew xweş e. Got yanî kombûn çêdibe meselen ehlê yekî bin wala dostê yekî bin li ser sifriyê gelekî xweş e sifrî. Edê îro wê deh rojiyê rojiyê derbas jî dibin. Rojiya we çawa derbas bû di va deh roja de? Germ bû ne germ bû hûn tî dibin hûn birçî dibin? Ê wala tu bike nekê weke gotiye ke dî tî dibe carna birçî bûn no. Û ji malê jî dernakevin ya dê ji ber ku qedexe heye. A ji bona korona te dît em nikarin derkevin ne ku şixul ne me çêbibin karekî me lê naxwe em dernakevin. Belê rast e ya dê rastîn û ev nexweşî pir belav bûye gelek kes jî pê dikevin. Erê wala gelek kes pê dikevin weke gotî û jiyana xwe jî ji dest tên. Ê divê em jî xwe biparêzin, divê em jî hay ji xwe hebin. Em jî û zarokê me jî. Belê rast e ya dê. Ji ber ku êdî tenê ne jiyana kesê bi temen mezin di xeteriyê de ye, êdî her kes jiyana wan ketiye xeteriyê de. A a a te yanî niha ev ev êş hatiye ne ku yanî ê bi temen mezin wa tenê dibê ne a niha dibînê va zaroka jî didê ev korona va li ê çûçik jî didê. Yadê ez pirsekê bikim belkî min destpêkê gereka gotiba di ber vê xwarinê re Ev xwarin tenê tê çêkirin yan jî dibe re tiştekî din tê çêkirin? Na, ev dibe re birinc tê çêkirin. Birinc a. Birinc ez ê îde birincê jî ez ê çêbikim û ez ê goşt jî çêkim ez ê deynim ser. Goşt, te goştê xwe deynin ser birincê? A. Ez ê kelênim goştê xwe wî jî û em ê ez ê kime nav kurkumê û mast de. Ev jî çendek ji ya der'a bû çêdikirin li wê derê. Me îro xwarineke cuda xwend, ne xwarinê me yî normal in. Vê derê ne ez min nedîtiye yanî ev deh salê min ji vê derê hê ti kesî ev xwarin çênekiriye li vê derê. Ê min got ka ez ê çêbikim ev xwarin. Em jî li bendê binyadê hin temaşevanê me jî yên ha mereq dikin xwarineke çawa ye ev xwarin. Hûn ê hev bînin ez ê çêkim hûn ê bibînin û hûn ê xwin. Em jî li bendê binyadê. Yadê hevîrê xwe jî xilas kir. Tên ha çi bike yadê em mas li pêşiya xwe dibînin. Hêka, moxil e. Tê çi çê bikê niha yadê? Niha vîca ez ê mastê xwe ez ê hazir bikim ji bona ez bikelênim û ez ê hêka xwe berdime nav em ê kelênin mastê xwe ji bo ku neqetê. Tê hêkê berdê nav mas berî ku tê bikelênê. Ez ê qenc lev dim niha. Niha weke ku halo min dibînin ne. Ez ê mastê xwe halo hinekî rihin kim û ez ê hal vê dê kim ji bo ku tûk tê de dimênê. Ew tûk ji bo ku neqetî. Ji bo mas neqetî. Ji bo a ji bo mas neqetî. Ya tê tê mastê xwe hemikî wilo li moxilekê heya hemî dakevê binî. Heta hemî dakevê binî mêsê na ev tûk tê de ji bo ku li di moxilê de bimênê nekevê nav mas de neqetî. Ji ber wilo a ji ber wilo em moxilê dikin. Û tê hêka xwe jî niha bixê nav de? Ez ê niha hêka xwe jî zê berdime nav û îde ez ê gumdanî ser xazê ez ê nişayê xwe jî berdime nav ji bo ku hevdû bigirê. Ji bo ku mast hevdû bigirê. Ji bo ku mast hevdû bigirê. Ya dê tu tu tewablan naxê nav de ne yanî tenê hêk û mast e? A a bes hêk û mast tenê ye. Ku min xilas kir ez dênime ser xazê zê qenc levxêm ji bona ku neqetê. A û de em ê zê nişa xwe berdime navê. Ya dê dema ku mas biqetê çê nabê. Çê nabê. Na halo ev hêk çilo dihêlê ji dihêlê ku şahîk bimênê mast û nişa nahêlê ku biqetê û divê ku wextî kela navê em dev jê neberdin heta bikelê em tev bidin ji bo ku neqetê mastê me. Ku te dev jê berda wê qetê. Ya dê me ew nepirsî ew goştê te kire nav xwarinê de. Goştê em bêjin pez bû yan jî mirîşk bû çi bû te xistibû nav derdê? Ew dî sînga ferûcê bû wala ya mirîşka bû. Te dît hinek hesab weke hinka gotî ê got bixwaze ê sewêl bike nav de yan nawna ê dî ê ferûca ye. Ferqa wan nîne kîja ji hewlû a bê? Ferqa wê na nîne. Hesab tu bê yanî. Ya dê dema ku tu mas deynê ser xazê yanî piştî ku te lev xist tu ti dewa bilan tiştekî naxê nav de wê mas wilo sada mînê. Bes ez xwe tenê zikime nav de û xelas. Ez tiştkî dî ez nakime nav de. Bele ya dê te niha mas jî deyna ser xazê. Erê ez niha ez mast min danî ser xazê ji bona ez mast bikelênim. Ez halo dimînê û ez ê lev didim ji bona ku neqetê. Min hêk. Tê wilo lev xê heta çê bibê. Heta çê bibê. Heta kelpê hat ji bona ku neqetê. Heta kelpê newê ez ne halo ez ê tev bidim. Û îde piştre niha ku heme kelek hatiye de ez ê nişa xwe berdime nav ji bo ku hevdû bigirê. Piştî ku kelek hatiye de tê nû nişa xê nav de. Ji bo ku hevdû bigirê. Yanî ew hevîrê ku te çê jî kirî tê wî niha xê nav de yan çawa? Ez ê niha hevîrê xwe ew ê ku hinganê min çê nekirî ez ê niha sor kim bi zeytê û ev jî wê ê kelandin hazir bêne û ez ê berdime nav kelek do wê ênê de û em ê tefênin îda. Dikûn mas jî hazir e lê wê ser xazê mênê yanî heya ku ew bikevê nav de. A a wê hazir wê mênê ku me dî kelandin hevîrê xwe xilas qelandin me cehiz kirin û ez ê berdime nav. Masta yadê jî hazir bû yadê mas xilas niha tê van hevîra biqelînê ji bo tu bixê nav masta. Van erê min mastê xwe xilas kir hazir bû. Va min hevîrê xwe jî qeland ez ê niha cih de zê avêj min nav mastê xwe ji bo ku bi hevdû re bikelin. Pêre pêre ya de yan tu na segnê heya ku tu hemiya xilas kê tu bixî nav de pêre pêre. Niha ez ê azê hemike ez ê bi hevdû re ez ê wak me nav de ji bo na xilas bibê. Ya de ev hevîr gereke sor bibin yan hema tenê hinekî werine kelandin ku ne hevîr bin? Na hema bi piçekî wilo sor bibin ji bona ku wextî werine kelandin bi hevdû ve negirin nebine weke hevîr. Yanî nabe ku xav bikevine nav masa ji bo bi hev ve nebin. Na xav çênabin nexweş e ji ber ku hemû wê bi hevdû re wê gelekî wê xira bê. Ne weke hevîr nav mast e. Bes halo em qeleke tenê em ê dine we û em ê berdine nav mast. Û êdî ser xazê wê di nav mast de bikele. Bes heme keleke tenê ku hatine ji bo ku temayê bixwê ev hevîr û de em ê tefênin. Xwarineke pir hereke ya de gelek hereke jê vê çi dewxe ye. Te'b jê re divê divê jê re. Bes xweş e jî. Xweş e jî a. Bes xweş e jî. Weke te jî gotî ev xwarineke bi qedr e, bi qîmet e, tenê ji mehvanê xwe yê giran re yek tê. A a. Erê. Ew xwarina ya di ya din hazir bû. Niha ev jî li ber me ye. Ya dê ev çi ye, tê çi çêbikê vê jî hinekî ji me re diyar bike. Niha ev goştê ferûca ye. Gelekî xwe rehnik in. Ez ê niha piştî ku min kelandin min hazir kir, ez ê niha mast û kurkumê ez ê ximene û hinek xwê. Ez ê kime nav hevdû de û li goşt kim, hinek zeyt ser werkim û ez ê kime firnê de. Ji bo na sor bibê. Berî wê te keland ser xazê heya werivî? A, min keland goştê xwe heta hinekî cemidî. Vice ez ê niha mastê xwe kurkumê kime nav hevdû de û kime firnê de. Yanî ev jî wilo ji wilo hez dikin. Her kes çawa hez dike wilo çê dike. A ê me bêhtir em wilo hez jê dikin. Ji bo ku birinca spî ya û ev jî wilo spî û zer dibe û sor dibe hinekî ser gelekî yanî xweşik çê dibe. Yanî xweşik e jî û xweş e jî. Xweşik e jî û xweş e jî. Ev. Ya dê tu dikare çêke em hinekî ji xwe re sohbet jî bikin. Ya dê niha te got hezra hûn li malê ne, rojiya we çawa derbas dibe? Em hinekî jiyana we jî nas bikin li malê hûn çi dikin, hûn çi nakin vê qedexê de? Niha weke ku hûn dizanin ji xwe hezra em nikarin em derbikevin. Ne ku karine me çêbibin, nexwe em dernakevin û rojî ji xwe rojiya me xweş derbas dibe. Ev. Hûn çend kes li malê dimînin ya dê? Ez û du keçikê xwe em li di malê dimênin. Tenê ne kesî din nîne. Ê çawa sebra û sebra we tê wexta yanî wexta yek sifriya xwe îftarê dideynê wexta yek gelek bê xweş e. Erê wextî hinganê berê te dît her du zarokê min î dî jî û bavê wan jî sekinî bû gelekî hinganê xweş bû. Sifriya me ji bo godagirtî bû. Ê niha ez û ve her du keçika tenê ne. Ê zarokê te dîn çûne ku deya dê? Niha keça min ya mezin te dît li Kevana Zêrîn e, beşê wê ê şano li wir dimênê û kurik jî ew çûye nav qadê ê eskerî. Xwedê wan biparêze ya dê temenê wan dirêj bike. Sax bî, dê emrê te dirêj bike. Hûn tenê jî dimînin. Ê hûn paşî vê çawa derbas dikin ya dê hûn dirabin paşîvan. Gelek kes hene berî ku razin xwarina xwe dixwin û radizin. Na, êma em na. Ez narazêm heta dî mîadê paşîvê. Paşîvê ez çê dikim û deyl her dikeçika dikim û em wa em paşîvê dixwin û ez Qur'ana xwe dixwînim heta li mêja sibhê ez dikim nûka em dirazin. Xwedê qebûl bike yadê. Yadê li ser paşîvê jî tiştekî taybet heye yan çi bê hûn ser paşîvê çê dikin dixwin? Yanî hewa dirin yan jî xwarineke wey taybet heye? Na na em hewadra em dideynin ku carna zaro bixwazin xwarinê dî jî ez ji wan re çêbikim meselen hêk bin ev tiştê hal û hewa de. Yani yani te dît û gelek hene xwarinê way taybet hene meselen ev xwarin ji bo paşîvê were çêkirin. Na na em na xwarinê wilo em çênakin ji bo giran e em nikarin em bixwin. Xwarina sivik em dideynin te dît hewadra û em dixwin. Belê ya dê Xwedê rojiya we jî qebûl bike û duayê wan jî qebûl bike. Sax bê, spasiya we ez dikim gelekî û ez gelekî kêfxweş bûm ku hûn bûne mêvanê min. Em jî kêfxweş dibin ya dê rastî dema em wilo em fêrî xwarinê jî dibin çêkirina xwarinê yanî rastî ev xwarin belkî cara destpêkê ye ez dibînim êdî ez fêr jî bibim ez li malê jî ji dayika xwe re çê bikim. Înşaellah tu çê bikê weke gotî hûn ê niha hûn ê li cem me jî hûn mêvanê me ne. Hûn ê li cem me jî wê xwe hûn ê gelekî hişk bi vê xwarinê bikin. Zaten yanî wexta ser xazê jî bû ev jî wilo şiklê wê pir xweş xuya dike û em jî birçî bûne ya dê îro. Yanî ev çend rojê dawî dinya gelkî germ e. Gelekî germ e jî rastî. Rast e yanî mirov tî dibe birçî dibe. A a yek birçî dibe weke gotî yek tu bikineke yanî rojiya yek aciz dibe. Ji ber wilo nexwe wekî dî rojî xweş derbas dibe. Yanî ne weke wa salê çûyî di germê de rojî hat. Ev çend sal e ev du sal e di hînkayiyê de tê. A a di hînkayiyê de te dît dihat hinganê mane te bû abê û eylûlê wa de te dî hinganê rojî bû gelekî germ bû niha bes xweş bûwa. Yanî nema weke wa salê dî germ a. Tenha wilo goşt hemî wilo bikê û têkê firnê de. Zêk ma firnê de îda. Niha wilo sor dibê û zer dibê îda. Di firnê de zer dibê ya. Aha aha niha bi niha ev kurkum lê wê niha îda wê zer bê goştê ma. Îdî tê ji dema ku ji firnê derket tê goşt deynê ser birincê. A bes a. Ez ê goşt deynime ser birincê. Belê hadê em jî li bendê bin heya ku çê bibê. Ê de lo niha çê bê û îda em ê bixwin. Go xweşî bû em ê bêjin ne xweşî bê em ê ji temaşevanê xwe re bêjin. Ê bera. Em li bendê bin ya. Gelekî hijêkin. Em bawer im rastî ez di wê bawerî de me ji ber ku pir xweş xuya dike. Erê. Ev xwarin zanê ev xwarin lo yanî çi bêjim me te belkî hinek çê dikin jî ez nizanim. Bes kêm ku li vir halo çê dikin. Ji ber ku ya dê her herêmek yanî her bajarek xwarinê wan cuda ne. A a. Tiştê ku çê dikin cuda. Erê. Yanî mînak niha belkî em û xelkê Dêrikê ne wek hev çê bikin, em û xelkê Kobanê xwarinê me ne wek hev be. Belê tu rast dibêjî. Ji bo ku xwarin heye yanî ê wa başqe hene û ê me jî başqe hene. Lê dîsa jî xweş e ku mirov çanda hevdû fêr bibe. Yek zan bê çanda wan çi ye, ew jî ya me bigirin, em ya wan bigirin. Ê belê a gelek yanî ha hene me zê exlebê yanî xwarinê ew me ji derayê çanda wa bû yanî me girtin. A. Rast e yanî gotinek heye bi erebî jî dibêje 40 rojî tu bi kesekî re bimêne tu dibê weke wî. A a. Tu heşt salan maye yanî. Erê belê erê wala gelekî ez li wir mam. Hemî wilo çê bike. Ez ê goştê xwe niha hemiyê ez ê wilo çê bikim û ez ê kima niha firnê de. Firna xwe min sor kirî ez ê niha xima firnê. A te firna berî wê pê xist ji bo germ bibe. A ji bo germ bibe cih de sor bibe. Kadê sifriya te jî niha hazir bû. Êdî hûn li benda ezana melana ku ban bidê ji bo min bifetirin. A. Û spasiya we ez dikim ku îro hûn bûne mihvanê me. Hûn ser çava hûn ser sera hûn hatin. Û înşallah fitara me weka gotiyê Xwedê Teala qebûl bike. Ji me jî û ji we jî û cemeyê misilmanan jî. Kadê rastî em jî gelek kêfxweş bûn ku îro em bûne mihvanê te. Belkî me te ezîban jî ev xwarinê giran te çêkirin. Na, hela û sehla ser çava hûn hatin û ez gelekî kêfxweş bûm bi radyoya Star FM ku hûn hatine mêvanê min. Belê adê em te gelek spas dikin. Rastî em jî pir kêfxweş bûn ku îro em bûne mêvanê te û em ê bi hev re bifitirin. Ser çava. Deka bifitirin. Dest spas yadê. Temaşevanê me yê hêja, bînerê me yê ezîz, xeleka me jî li vir bi dawî dibe. Îro em fêrî çandeke nû, çêkirina xwarineke nû bûn di vê xeleka xwe de. Em vê hêvî ne ku demeke xweş me re derbas kiribe. Heya xelekeke din em ê careke din bi hev re bin. Ez ji we re dibêjim, dem baş.